Rewingeha Sûriyê ya mafê mirovan îro çarşemê belav kir ku şer û pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve û qesedê de li devera ofîsa Dexlûdanê an ku sewamec li navçeya Ên Îsa rûdan. Hevdemî êrişeke balafirên bê balafirvan yên Tirkiye li ser sewamecên gundê Şirakurk li Ên Îsa û topbarankirina wê wekû hewlekê ji bo kontrolkirina Saylo an ku sewamecên genim. Her wiha rewangehê serbar kir ku ambulanseke veguhestina birîndaran jî di topbarankirina artêşa Tirkiye de hatiye armançkirin bê ku ziraran bide xuyanî. Li aliyekî din û li bereya şer û pevçûnan li gundewarê Tiltemir, bajarokê Eborasên an ku Zirkanê balafirên Tirkiye li ser asîmanên wan di dawiya şevaborî de wita berbanga sibehê firiyan û hêzên qesedê armanc kirin. Li gorî jêderên rewangehê li gundê Babilxêr yê ser bi navçeya Zirkanê ve li parêzgeha Hesekê êrişeke grûpên çekdar li ser baregehên qesedê hat têkbirin. Di dema ku çekdaran hewl da derbasî Babilxêr bibin û hejmarek kuştî û birîndar jî di encamê de ketin. Her di mijara nûçe û pêşhateyên roja sêşemê de jêderine medyayî Sûrî belav kirin ku otomobîleke bomberêşkirî bi grûpeke çekdar ve ser bi Tirkiye ve li gundê Ehras li gundewarê Serêkaniyê teqiya. Di dema ku heman çekdaran otomobîl bomberêj dikir û di encamê de hejmarek çekdar hatin kuştin û birîndar ketin serbarê rûdana ziyanên madî di mal û milkên welatiyan de. Her wiha hin jêderên din xwecihî dan zanîn ku grûpên çekdar yên beşdar bi Tirkiye re di operasyona leşkerî de dê dizî û talankirina mal û milkên welatiyan de berdewam in. û li gundên Şellah û El Emîrat jî li gundewarê Serêkaniyê roja sêşemê hejmarek alavên elektrîkê dizîne. Hejmarek çalakvan û jêderên xwecihî jî tekez dikin. Rêgiriyê li vegera xelkê deverê li deverên kontrolkirina grûpên çekdar û artêşa Tirkiye hîn jî tê kirin û berdewam e. Li aliyekî din tevî ku rejîma Sûriye ji destpêka krîza Sûriye ve li navbajarê Qamişlo û Hesekê dimîne û jê nehatiye vekşandin û kar û çalakiyên xwe bi azadî û bê turêgirî berdewam dikir, artêşa rejîma Sûriye dubare belavbûna xwe li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiye re bi taybet li Rojhilatî Serêkaniyê û zeviyên petrolê ya Mela Abbas ya ser bi zeviyên Rêmêlanê ve belav kir. Ajansa Sputnik ya Rûsyê di vê derbarê de got ku çekdarên rejîmê li devera 6 kîlometr li Rojhilatî Qamişlo rûberê belavbûna xwe zêde kiriye û li gundên Dêrûna Qulinga, Etebê Kêl, Hesnakê û Turbespiyê û Girê Şamo û Tilcîhanê û Tilxarnûb li Rojhilatê Qamişlo belav bû. Hevdemî şer û pevçûnê li Rojavayê Kurdistanê doh roja sêşemê duyemîn dewriya leşkeriya Tirkî-Rûsî ya hevbeş ji aliyê polîsê leşkeriyê Rûsyê û cendirmeyên Tirkiye ve li deverine nû li ser sînor diriya 8 otomobîlên mertalkirî li gel balafirên bê balafirvan li Rojhilatê Qamişlo hate encam dan. Li gorî Wezareta Beravaniyê ya Rûsyê dewrî ta 2 demjimêran birê veçû piştre vegeriya cihê ku jê dest pê kiribû. Serbarî dewriyeke Rûsî bi tena xwe li aliyê Dêrûna Qulinga li devera aliyan hatî encam dan. Her wiha navenda Hemêmîm ya Rûsyê belav kir ku dewriyên hevbeş li devera di navbera Rojhilatê Kubanê û Rojavayê Girêspî jî hatiye encam dan. 28 roj li ser destpêkirina operasyona Tirkiye ya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê derbas bûn. Hîn şer û pevçûn û binpêkirin jî berdewam in.